Êvar baş bînerên hêja Xoş TV, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo yekê li vêrî giftûgoyekê bikeyn, çi ew giftûgoye ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi bizanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, Ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz, mamosta Fehîm Ebdullah Hemû, Serokê Civata Parêzgeha Duhokê. Anehiya Xwedê, babetê me yê ev rû ke dê giştî bîtin ser rewşa parêzgeha Duhokê, parêzgeha Duhokê çi rewş dawe û çawa ev rewşe têt perît û girêdana civata parêzgeha Duhokê ev rû ke ev vê rewşê ve ka dê şên çi ken yan jî em bijîn çi bo vê parêzgehê hatiye encamdan. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va dê gel mamostay hêne şirovekirin. Hînên hêja jî şên rêya wan ji mare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hew hebî dê hête bersivdan. Mamosta destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû bo êvara badîne. Spas. Zor zor spas. Mamosta em dêş wî babetê germê ev rû ke ku keftiye ber behs û vekolînê û ez bawerê me ev rû berî çend roja jî Hemî parêzgerên Herêma Kurdistanê her çar gel Serokê Encûmenê Wezîran kombûnek hebû ji bo yekê ku lamerkeziyet bo parêzgeha hebîtin. Heker cenabê te û me behsê vê çendê biketin lamerkeziyet û giringiya wê bo parêzgeha giringiya wê çi daye? Hebûna wê dê çi li me zêde ketin? Bi dîtina min her hebûna Evê yasa jimare sê ya sala 2009 ya Perlemanê Kurdistanê ewa bi nav yasa Encûmenê Parêzgeha ji bo hindê bû ku gelek deselat ji nawendî yan ji merkezî şor bibine xwarê bên bo parêzgeha û ji parêzgeha jî hind jê biçin bo qaymiqama û bigire bo mudîr nahiya jî. Ev êke renge we biketin tu bi şey gelek wan asteng û berbest re tu derbas key yê ku dibêjinê rotîn. Dîsa şêtin jî bêjîn munafese û berîkaneyekê jî navbera yanî her sê parêzgeha de peyda bîtin. Dîsan renge Dengê welatî jî zîtir bigehîte mesderê biryarê. Deselata welatî jî zêdetir lê bêtir sibayî bên bêjîn fişarekî li ser me bikin bêjin destberdarî şolê xwe bin. Destberdarî şolê xwe bin belkî hindek camêrê di baştir bên bişin karekê baştir bikin. Wate em hemî digel vê dayne. Bes Evê jî rastî tev vêtin yanî nabîtin karvedanek bît yan ref fe'lek bîtin bo evî destodarê ku ev ro hatiye pêş. Evê pêdiviye li ser xwe bi dîraset tiştekî bikeyn sibe lê peşêman nebîn. Ber hindê jî ez bi xwe gel wê de me yanî hindî deselat çi îdarî bin çi malî bin yanî darayî bin şor bibine xwarê bi rastî ev e. Hîviyeka me hemiyan e nexwastina êd ku em li parêzgeha dijîn û berpirsiyarî dikevine ser stoyî. Dîtina min wê rojê îhtîmale şiyanê ew êd ku îdarê dikin îhtîmale baştir diyar diyar bibine ve. Dîsa jî ew derdeseriyê ku welatiyê me ji wan rotîna yanî toj bîtin îhtîmale ew xwe xwe jî. Belê mamosta ji bilî em bêjîn wa deselata ku şor bibine xwarê û em bêjîn xelkek jî lê îstîfade biketin ew hind rotîniyat nemînin bes wextê em vê vî wextî de behsê lamerkeziyetê dikeyn çi tête bîra me ew tête bîra me ku em bêjîn dahatê parêzgeha me dê li ser xelkê me hête dabeşkirin. Mamosta heger hat û ev tişte çêbû Di vî wextî de dahatê parêzgehê, nimûneyê parêzgeha Dihokê di Gomirkê bigirî û yan em bijîn her rêveberiyeka dî bît ku pare jê bêtin. Ev pareye mefrûz e îlla careka dî biçîte ve Wezareta Darayî, paşî bo me bête ve yan jî ev e her êkser dê bo me hêtin û em wekû civata parêzgehê yan wekû parêzger yan wekû heker em bijîn desteyek bête çêkirin dê wisa hête dabeşkirin. Û heker ev e bête bi cih înan. Renge mufadarê êkê di vê meselê de em parêzgeha Duhokê bîn. Belê em. Em parêzgehekîn. Saman û serwetê xwe ve dewlemendî. Gelek jêderê tên ku dahatekê baş bi me jê bê tefe. Yanî heta ji bilî petrolê jî, rastî ji bilî neftê jî. Gel hindê jî hikmeta me ya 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 mehellî li parêzgeha Duhokê tu çi bêjî reşîqtir û Bêjîn kêm fermanbertir e ji her du îdarê parêzgeha Hewlêrê û Silêmaniyê jî. Belku gelek bêjin ev kêm fermanberiyê dibîtin ber kêm hebûna em bijîn xelkî bî çinku rêja hebûna xelkî di gelî parêzgehê dî ferq bî. Nexêr ne wextê vê dibêjîn em behsê ha wê dibêjîn rêja ya xwe cihê di me li çav mîlakatê di me gelek gelek ferqiyeka mezin a hey. Yanî sercemê mîlakatê di me li parêzgeha Duhokê tu tişêy bêjî. Yanî 10 point tişteke nabîte 11 ji sedê şiye hemî Kurdistanê. Evê jî di hemî kert û sektera de dibîtin layekî baş yek tê de xebitin bes gelek jî la jî xirabiya xwe dide. Yanî dibîtin me xedra li xwe kirî. Bo çî vêga vê îhtîmale eger bi erqam em bêjîm nêzîkî 90 milyara wekû pare bo fermanberê me li sinorê seranserî parêzgeha Duhokê têtin. 360 û tiştek milyar bo Silêmaniyê çend. Yanî wate eger bi vê hesabê bîtin yanî Silêmanî sê car û nîva hindî Duhokê nîne. Weyane. Rast. Ev axivne bo Hewlêrê jî renge bête gotin. Ev ê jî renge hinde eger hebin egerê yêt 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 pêşiya îhtîmale çendîn salane û ew rikaberiya heybe serencam ez bijime te Di van mîlakata de xedreka mezin ya li parêzgeha Duhokê hatiye kirin di vê de. Çimku babet ew nîne te çend fermanber hene. Babet ew e jî ku wextê tu bêjî 90 milyar bi sibay bikevine bazarî, dukanê me dê şol ket, teksiya me dê şol ket, xwaringeha me, firna me, yanî herekeyek pare dê kevî te di bazarî de. Ji ber hindê jî yanî ev e Bi dîvçûn û renge lêkolîneka ya Wezareta Darayî bi xwe bi xwe di axiftinê ez kurt keme ve. Eger dahatê parêzgeha Duhokê bo Duhokê bimînîtin hemî heyva şêt ratibê xwe jî bidetin û tişêtin jî pareyek jî ji ber bimînîtin tu bişê hindek xizmetguzariya û hindek ew bêjîn parê yê Walla mîzaniya teşxîlî jî gel da û tu bişê hinde proja jî pê birêve bibî. Zor ca. Yanî belku gelek kes vê gavê li hîvîya wî tiştî bûyne, evê ku vê gavê cenabê te got. Yanî heker la merkeziyet çêbû, parêzgeha Dihokê dê hemî mûçê fermanbera det, dê hindek proja jî şêtin ta radeyekê pê birêve bitin di qeyraneke wekî vê de. Kurt û kirmanc mamosta. Heker çêbû, tu bêjî em ji vê qeyrana darayî ya aborî ya vê gavê Kurdistanê bi giştî kevketê de em qurtal bibîn. Xwe bila mirov gelek Ti rewşeke wekî ev rûke çimku cenabê te gotî vî wextî de belku wextê hindê nevî. Zanî ev e 100% mihal e cih bêtin da mirov gelek heko bêjim bihara jî em nedeyne ber dilê xwe. Bes lazim e rojekê welê be. Bes niha yanî bê edaletiye ez bêm meselen em têr bîn xelkek li Helebçeyê birsî bît. Wez'ê me yê baş bi êk li Soran yê xirab bîtin. Naçê bitin evê ne wextê hindê ye. Bo çunku em evro ket pêdivî hindê ne yanî çarenivîsê me hemiya êk e. Hindek erk û hindek yanî bêjîn û balê gelek gelek yê pîroz yê li pêşiya me ne. Meseleyê neteweyî yê li pêşiya me ne. Şerekê berfireh yê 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 li gorê ye digel digel DAIŞ çarenivîsê miletê me yê pê ve girêdaye. Ji ber hindê jî ez min min li serê axiftina xwe jî got em yanî bîrkirina me ne red fe'lek bîtin ji vê ew ê. Werin pêk ve em çi rêke çareya peyda keyn. Çunku vê gavê gelek dam û dezgehê taybetî jî ez çên bêjim hindekê hizbî yê ragihandinê yanî hind yê li ser vî babetî şol kirî ya bûye girifta baweriyê di navbera welatî û deselatê de. Her wekû hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê milyarê dolarayê li ber desta û ji qesta nade tevî xelkî. Ez li wê bawerê me. Ev ê hîç binemayek bo nîne. Belê bêedaletî hebûye. Belê edaleta ya ya civakî ya lawaz bûye. An gelek cara nebûye. Belê gendelî hebûye. Hebûye an heye vêga bêj. Hebûye û nuke jî ya hey çunku nuke çi nîne da da em bêjin bes wextê xwe de belê ev e hemî hebûyne. Bes kar bigehîte hindê ku ez bêm hikmeta xwe xirekê ez bi dest li qelem bidem û ew bikem eve û xelkî handem bo muzaherata û bo xwenîşandana nîdna min eve Yanî evê eve ne xemxoriye bo evê qeyrana mezina xelkê me yê xweştivî tê de cîtin. Eve handaneke û bi dîtina min îstîxlalkirina ewî ka û danê wî yê bi zehmet e bo hindek meremêt yêt hizbî yêt siyasî. Zor can. Eve xirabiyet vê de ye. Belê. Mamosta, tu dibînî çespandina em bijîn vê biryarê ser em bijîn lamerkeziyet bo hemî parêzgeha heker hat û çêbû asewarên du îdareyê dê nîbneve yan eve pêngavek bît bo du îdareyê çinku belku wekî ku cenabê te dibêjîtin her êkî bo merema xwe ye dibêtin ew pêş bikevît ew hêztir bikevît tu dibînî ku dê asewarên dê nîbneve. Yanî ez bawer nakim ez bêjim heta heke meremêt me lamerkeziyetek bîtin çarçovê Kurdistaneka Ya ê girtî da û wekî me gotî kêl û armancê di xwe jî ji bîr nekeyn yê di ku em evroke xebatê bo dikeyn û sibe lazim e em bigehînê. Bes heker wekî ya vê bît ku vê gavê ku gelek kes wekî cenabê te jî vê gavê got hizir kin ku em bijîn ser binemayekî hizbî vî karî dikin yan em bijîn bêtin ku balê xwe pê diyar ketin eve min kir û Yanî em heta dî mayê temennayê meremeka dikeyn hizbî ew dikeyn. nebitin. Em hîvî dikeyn ku li ber ronahî û çarçovê wê yasa Encûmenê Parêzgeha da û ew deselatê di ku Dayîna parêzgeha ewan deselata her hemiya bi denê û hindeka bi zêdeyî jî. Hindeka bi zêdeyî jî bi denê. Ez li wê bawerê me renge eve evê yanî hindek başiyê di xwe hebin wekî min gotiye te. Dibî çareseriya hindek giriftê di me li parêzgeha Duhokê bête kirin. Bes bi dîtina min renge yanî erdekê wekî Helepçe di çi Xedre lê bît. Dê xedir lê bi. Erdekê wekî Hewlêrê jî ki renge. Ta radeyekê. Yanî ta radeyekê ew jî pê kevne bin karîgeriyê. Bes bi rastî hindî hind li Duhokê yanî em şiûrê bi mexdûriyetê dikeyn û gelek cara em dê bêjîn em mexdûrîn. Biraderê Silêmaniyê dibêjin hema yê mexdûr em în. Hewlêr jî dibêjin ez ê mexdûr im. Yê Helepçeyê dibêjin hema ez nêzî ez parêzgehek Navê min mexdûr e. Xwedana 5000 şehîda me û bajêrê heko gotî nasnama miletê Kurd me û bajêrê bûye qurban ev hemî rast e. Ez bêjim da bes bin ev bêjîn yanî êk ji me pa herê xelet e. Ey ne mehqûl e em hemî her mî em bêjîn mexdûrîn. Nexêr. Heke mexdûr jî bîn herêk bi rêjeyekê yê mexdûr e. Bes yeqînen em li parêzgeha Duhokê em gelek gelek mexdûrîn û em çêyîn evê bo îzbat keyn. Berhindê jî ez pêşniyar dikem lijneyeka perlemanî hemî bêjîn endamê twêj hemî fraksiyona tê de bin êk êke seredana va parêzgeha bike. Bên were. Duhok tu dibêjî ez ê mexdûr im, ez her tiştê xwe bi erqam, data, dikyomen dame ber destî we ya ne. Bira ev e. Ez çên bêjime te. Kêmtirîn îstîthmar weberhênan Duhokê ya bûy. Beramber vê bilindtirîn rêja hejariyê ya li Duhokê. Bêjime te dirêjtirîn cephê Yê yê şeriyê ber me ketî û bilindtirîn rêja şehîda Şehîda jî ber me ketî. qurbaniya ber me ketî te zanî rêja bê Aware. rêja bê kariyê li def me ji hemiya bilindtir e. Mezintirîn rêja ya ya awara ya ber me ketî ku ew awarê di qesta Duhokê jî kirî em ji bîr nekeyn piraniya wan belku bara pitir jê Xelkê Şingara ya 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 dagîrkirî bûn û evro ya azadkirî hewedît çi halek de hatin. Geleka jî yanî te hewedît yanî perokê di qumaşî pê xwe pê diqbal. Eve nabî te ew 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 tu bêy meselen penaberê min e ku li parêzgeha Duhokê muqarenekey an hevberkey penaberekê yê ku li Hevlêrê rûniştiye xarê. Renge tebîb e, muhendis e, îhtîmal e anî hatî pendek îmkaniyata ve qesta emniyetê kirî bi dilê xwe yê hatî. Berî ev sohbete hemî hebin Belê, hema ye belê. hatî. Berê hindê jî ez ez evê dibêjim. Mesela sotemeniyê de. Hesame bi xwe li sotemeniyê kêmatî lazim e rojane bes bo hejmara seyarê Duhokê, di parêzgeha Duhokê kêmatî lazim e 1.5 milyon litrê panzînê bo me bo me bin. Tasawira min vê gavê 900 tên. Ji bîr nekin gelek ji van awara jî tenê ew trombêlê ku li rêveberiya hatin û çûnê et secil kirî ku hindî wa jî ez li wê qenaetê me ne tomar kirîne renge ji 30,000 seyara jî pitir yê dixwatîne ser hesa parêzgeha Duhokê. Ca tu jinîka were bo hemî kertê dîn saxlemiyê bigire, rêk û pira bigire, perwerdê bigire, bilindbûna kiriya bigirê, bilindbûna bazarî bigirî. Ez çi nabêjim, ez dibêjim em hemî çend paqijkirina bajêrê dixwe di parêzgeha Duhokê ve sergerdan bûn. Evroke heker heker ew ew yanî em behsê mexdûriyeta xwe bikeyn kanê tenê paqijkirina 18 kempa bes gilêşê wan a. Çi cuhdek bû divêt. Vica pa ava wan, vica kareba wan, vica germkirina wan, vica emniyeta wan, vica rêket hatin û çûna wan. Ev hemî bingehê saxlemiyê. Hemî bingehê saxlemiyê bargiranî ne ser. 113 megawatê dikare bê. Hemî bargiranî ne ser parêzgeha Duhokê. Berhindê jî em bêjîn da em bes behsê mexdûriyeta xwe bikin. Ew ji me pitir heko gotî herî tişme bo halê xwe bike. Xelkekê muhayît hebîtin û ez bêjim baştirîn ew e jî ku lijneyeka perlemanî bêtin bila hemî nûnerê hemiya tê de bin êkêke bin. Ya şemiyê muhîmtir jî min gote te. Em yanî mîlakatê me, fermanberê me nabine 11% hemî fermanberê Kurdistan. Hikûmetê. û eger min evê te ez gelek wextê ewe bigirim eger ne bi erqama em şîn behsê yani heta te vêtiniyê yê ewe bike. Belê. Mamosta em dê vê peywendî wergîn dê vegerîne ve. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah fermû. Alo êvar baş anî başî kak Êvar baş serçavên Kak Abdullah kerem ke bira. Belê xêratuna me bine destgan. Zor zor spas. Belê sebaret rewşa parêzgeha Duhokê an ku bijînî herêmê giştî hikûmetê. Belê. Belê. Wala lêre bes verê min dixwaz yek dil xelkekî heye berê ez têra bikim. Belê. Min ê gavê xwe hêvî dirim xwe bijandin neyêne kirin tenê ev aramiya destê me de aramiya bi me bimînîte. Belê. Pisyarê Kak Abdullah. Belê. Ev xwe rewşa herêma Kurdistanê ev qeyrana darayî û xwepêşandana pisyarê min ew e aya mêvanê te wek şareza vî barê de mavê destekê derekî yê di bê bê çendê de hey. Destekê derekî di xwepêşandana de hebît bes parêzgeha Duhokê xwepêşandan çi tiştê wisa çênebûye Kak Abdullah. Lê pisyara qeyrana nûke herêm tê de nabînin destekê derekî. Qeyrana vê gavê. Belê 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 zor zor spas bû te zor zor spas. Mamosta bînî ku tiştekê wisa hebît yanî evroka qeyran belku seranserî cîhanê zorbeya welata evroka kevin ê de destê derekî di nav qeyranê de tu dibînî tiştekî wisa Wala hebît. rast e xwe zanî çane destê derekî dîtina min hikmeta Bexda jî her ew dest e. Yani rast e bixwayê neftê egerê here serekî ye. Yê vê qeyranê. Yê vê qeyranê. Bes ji bîr jî nekeyn berî em toşî vê qeyranê bîn yani hikmeta federal hikmeta Bexda musteheqatê me nehinartî. Berî bûn, butçe, mûçe. Mûçe ne, iltîzamatê moçê yê yê pêşmergeyî ne, mîzaniya geşepêdanê ye. Yani ew em bêjinê 17 sedê xwe wî wextî de ku hîç xilafek me nebûye çi ca 11 sedê bo me nehinartiye. Heta digel rakirina yani ew bêjîn musteheqatê siyadî jî ji mîzaniyê û ew ê bîtin keyfa xwe. Piştî babetê û xilafatê yê yê bêjîn ser boriya neftê jî hatîn û ser dahatê neftê jî hatîne pêş. Çendî hikmeta ya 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 Herêma Kurdistanê iltîzam wî seqfî kiriye henardekirina neftê de dabînî nîveka ya wî pareyî nehinartiye. Berhindê jî dîtina min. Pêdivî bû her serî me xwe yek la kiribaye. Bila ev gireftariya me berî berî çend saleka dîtiba bi tesawira min evro ke îhtîmala wez'ê me li ser sikey îhtîmala bi her da kevîne bin vê tesîrêş egerê hatina xara bihayê neftê bes ez bawer dikem nike heko dibêjin mîzaniye û û dahatê me ketibûne ser sikey. Zor can. Mamosta belku xelkê Dihokê hemî xwe kom ken bêne dev cenabê te gazinda biken. Kîj gazinda evên ku vê gavê cenabê te hemî ronkirin dayê. Em bêjîn kêm xelk li Dihokê hatiye damezrandin yan em bêjîn cihên nexweşxanên me kêm in yan em bêjîn hatin û çûn bo me dirustayê rêk û pêk nehatiye çêkirin avahî û heta dîmayê. Bes cenabê te jî heman gazindeyê diketin. Yanî em gazinda xwe beyne dev kê madem tu jî heman gazinda dikî em û tu çîne dev kê? Wellahî bi dîtina min wekû hemî xelk jî dibêjtin ewil car gazinda min bi xwe bi xweş me partiyan e. Ku hemî gava em deselat bûyne li vêrê bi rastî pêdivî ye em ewil car gazindê ji xwe bikeyne ve. Wextê em gazindê ji xwe bikeyn mebesta min ne ez ji hizba xwe dikim. Belê. Ez ji hikmê hikmetê dikem ku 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 min min pişkeka baş ya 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 deselat ya mezin ya wê hikmetê de heye. Zor can e. Ez ji karbidestê di berî nuke dikem yê îdara ya ya parzê ne ku ew em ji wa çêtirîn camêra ne. Bes em ê dibînîn derencamê di wê çendê ev rûkeyê li me diyar dibin. Em xwe yanî em hemî gava bira biçîkê dihatîne hesabê. Hemî bi metar ketin em bê metar. Hêşta. Rast e. Ve çend sal e? Belê belê. Hemiya palavgehê teyîn ez ê bê palavgehem. Û û sotemeniya mezintirîn em bêjin bîrê nefta ev rûkeyê li vê. Ewan bê minetî xelkê xwe teyîn dikir yê me rêjeyeka kêm dihate teyîn kirin. Ewan bê minetî derecê di qasê teyîn. Îhtîmal e vê gavê hinde wezaret hebin li Heblêrê yek mudîr amê me tê de nebît. Ez wextê vê dibêjim layenê dijî ewana jî xedreka mezin a li Behdîna kirî. Heta hewa êketiyê jî. Êketiyê jî weko pêdivî musteheqatê êketiyê di Behdîna nedayê. Vca da şinî bêj me goran. Goran pemî meselan ew dengê li Dihokê birîn an Heblêrê birîn. Çi postek daye Behdîna xirek? Çi postek daye Heblêrê? Bes daîmen mamosta ez ser mesela êketiyê û goran ez ne ku dê pişta wan agirim bes mirov çav li birayê mezin diket. Yanî ez dê bû cenabê te nimûneyekê înim. Parêzgeha Dihokê ku ev rûke partî deselat e, partî di nava hikûmetê de rêjeyeka mezin heye. Heger em tenê behsê em bijîn dabeşkirina postê di parêzgeha Dihokê bikin yê ku viya ba hatibane dabeşkirin û hikûmeteka em bêjîn ya xwecihî ya parêzgeha Dihokê çêba. Boçî hîn destpêşxer nebûn? Boçî em hemî birayê biçîk ez ne ku nînerê êketiyê bes bêjim êketî heker birayê biçîk xwe hesêb ket yan heker goran yan her kesekê dî boçî çav li hewe nekir? Tu zanî em jî dikevîne bin karîgeriya keş û hewayê siyasî yê yê vê Kurdistanê. Belê. Em bila rastgo bîn digel xelkê xwe ne perlemanê me yê bi xwe ye ne em bi xwe ne. Herêk ji me nîneratiya di fraksiyonekê de temsîla hizba xwe dike. Biryar li hizbê derkeve. Yanî vî haletê em bêjin viya ba kesanê di êkê di hizbî di nava perlemanî de ba. Her çende babetek jî ne bes lêk hat girêdane hey. Gelek gelek ciwan. Û heke bi min e jî ez hez dikem ev e biraderê te ê girto bi xêr û xweşî hatin. Sibe biraderê te mesîhî, du sibe biraderê te êketiyê. Cidî jî min xwe gelek gelek pê xweş e. Yanî Em dest pêşxer bîn li Duhokê. Biraderê têketiyê jî bên sibahî dewrê xwe bîn û me vêt me nevêtin jî demê tek îdareyê renge yanî ew nemaye ez çêm bêjime te. Barsivikiyeke jî bo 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 encûmenê parêzgehê heker Hemîd gelek da. Renge em vê gavê em bikin jî bêjin wellahî çimku wez'a holê hate bes Xwedê şahid e enyet yanî me wek meclis An civat me ku civat me gelek gelek pê xweş bû me îdareyek hebîtin û em gelek dilxweş în jî ku evroke xelkekê dijî dêtin digel me barê vê mesûliyetê hilgirîtin wekî min gotî bo hindê ku carê berî her tiştekî çune bitin tebaya me êkrêziya miletê me evroke gelek gelek şindek postê biçîk li vêrê û li wêrê hanê mastire du bo hindê jî ke îhtîmala munafeseyek navbera Evan beşdarê ku tehemila vê mesûliyetê dikin bikin û wekî me gotî kêbirkê û munafeseyeka şerîf peyda bît ev munafese dê di xêra. Hawlatî da bîtin. Bo nimûne serdemê ew a ji dibûna di navbera Êketiyê û Partî de û rêkeftina stratîjî de tenê bo fetreyeka kêm tenayî li Kurdistanê berqerar bû, bes di warê geşepêdanê de evî welatî çi geşe kir? Xwezîka ne her Êketî û Partî bin em hez keyn hemî layen bên, çimku miletê me yê wasiyay, miletê me yê mandiye, miletê me yê şejî xizmetkirineka gelek gelek ji eva hey baştir e. Zor car. Em dihîne be ser pisyarê xwe kak Hêminê digel me dê wergirîn û vegerîne me. Kak Hêmin êvar baş. Hevdemê we baş. Baştir ser çav. Xêrabna mamosta gem bira. Zor zor spas. Fermo kak Hêmin. Erê bira min pisyarek waye erê bo çi wextê berpirsek an wekî dibêjin êkê wekî cenabê Fehîmî an her kesekê dî bîtin. Li televîzyonekê li programekê mêvan bîtin dê bernameya tişte nav layanên hizbî de. Eva qeyranek em keftînê divê behsê herêmê xirê bête kirin. Ne behsê nigirtî hizbekê bête kirin hizba dî divê em xir pêk ve û hizb xir pêk ve çareke vê qeyranê bike ne hemû bêjin wela filan hizbê û kire filan hizbê û kire. Eva ya Kurda am gelê Kurd am hatiye girêdan. Kak Heymen, Seydayê Fehîm jî her wed bijît. Her bijîtin xeletiya me hemiya bû herêkê bara wê berkeftî ev rûkefere em hemî gelêk tiştekê baş bo vî xelkî pêşkêş kîn. Ya mabesta me jî ev e û min pisyara gotî jî ji Kak Fehîmî heye. Belê. Muhafiza Zûgê nûke li hinde ciha xanî têne avakirin. Bo hindek kesa memnû e, bo hindek kesa mesmûh e. Belê. Bo kê memnû e, bo kê mesmûh e? Heke tu me rûn kirin bêjî. Ha ez wê nizanim bo kê mesmûh e, bo kê memnû e. Ê pa ev e wisa çênabîtin kakê min. Yanî tu zanî çawa wextê ez ê dibêjim viya bîtin min belge hebît. Ma ez vê gavê dibêjime Seydayî bo hindeka memnû e, bo hindeka mesmûh e. Dê bişte min xwe Mebesta wî daxilî bajêr re daye an dewr û berê dihokê ye? Dewr û berê bajêr re. Aha kî dewr û bere ez dibêjime te bila. Belê. Zor zor supas bo te. Mamosta, ez dê berî pisyara kak Hêminî bersiv deyn. Cenabê te çû ser dabeşkirina posta. Tê te gotin belku tu bêjî kî dibêjî jî bes ev rû ke cade belku gelek berî no ke sehbet ser hindê bû her çende piçeka kevin jî bûy. Ew postên bo Êgirtûa Îslamiya Kurdistanê hatine danê li parêzgeha Dihûkê ser çi esas bo hatine dan? Ser esasê sê yan çar kursîk hene? Yan ser esasê îtîfaqek me di gelêk heye ew îtîfaqa çawa em bêjîn berî nûke ya partî û êketî hebû? Yan jî ser esasê wê ez bila bo te bi ronî bêjim belku tête gotin ku Êgirtûa Îslamiya Kurdistanê di roja dengdanê de li Parlemanê Kurdistanê bû ser em bêjîn Serokê Herêma Kurdistanê pişikdar nebû lewma celse hate rakirin ev e diyarî bû bo Êgirtû. Ne pî rengê zeq jî wisa bitin nabêj me te. Bes pîçek wisa bû. Ne, renge evê evê yanî kart kartêkirina xwe hebû bîtin û em ê siyasetê jî dikeyn. Xwe em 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 vê em veşartî ew nakeyn ev e. Du ê girto li Silêmaniyê û Hevlêrê ne teref e et nedana posta de bo partî. Ev ê jî ji bîr neke. Belê. Ke boçî me gileya ma mezin me li biraderê di xwê di êketiyê ya hey. Çunku ew ta ew dest tê de heye di nedana posta de. Em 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 çaverê ne yanî ez gelek car jî ki min yê gotî dibî te ve re'ya min ya şexsî ez li wê qenaetê me nike re'ya hizba me jî ke ew ke. Nabîtin em yê di partî teamilê di gel êketiyê bikeyn li ser esasê ka çend kursî hene. Xas li Behdîna an Hewlêrê û nabît êketî jî pîçavî berê xwe bide temer Silêmaniyê û ewê. Me her duka hinde tiştê hey, me hinde tiştê bê hey xelkekê dî nîne. Bila tu rastgo bîn gel gelê yek bidon. Ber hindê jî çunku ê girto ya bê teref bû li wî wî rexî û bi rastî jî te vê tema her hewa hewa mîdya kara ew fişarê ku ê xistiye ser me Boçî îdareyek, boçî xelk pişikdariyê naketin. Me jî meslehet dît em biraderê tê girto ji wa dest pê bikin çunku ew lîst ew birawê duwê ne. Belê. Ji bîr neke. Belê. Heqê wa bû ew hind poste yan kêmtir yan viya ba zêdetir bixe. Ne eger eve min eve yanî îstîhqaqê wan e. Çunku ew dibêjin viya ba xwe post bo me hatibane dan li serokên beşal rêveberiya jî. Yanî ewana diviya rastî te bêtin gelek şor bibine. Bes min ev ya careka dî wekî tecrûba me û biraderê têketiyê yanî xwe bên ferraşa jî teqsîm bikin. Ev e nayê te kirin. Ev e li ser postê serekî dan û standin tê te kirin û û muhîm ew e mirovî bawerî pê ku duhe bitin. Welê bêtin ev baweriye şor bibîte xwarê. Reftara me digel ê ku du li ser astê bêjîn bingehî jî ser astê qaîdeyê jî û cemawerê. Yê van ehzaba jî lêk têgehiştinek hebîtin û nek ew bîtin hema corê di girtî de wela bi tenê bêjîn yanî serkirdayetî ne an jî bêjîn melbend û liqin xwe pê ne. Em hez dikin ev tebayî ye û ev êgirtine xal kevî şor bîte nav cem her du la jî. Zor çi. Dê kak Şivanî jî wergihîn vegerîne. Kak Şivan êvar baş. Êvara we baştir û xweştir. Ez bi xêrhata cenabî dikim, cenabê mêvan te amade bûyî kak Fehîmî dikim. Zor spas. Min hinde pisyarê ji cenabê kak Fehîmî heyne heke hîn derfetê bidine min. Kerem ke kak Şivan. Em bînîn demê kewdanek çêdibît an rêdanek çêdibît bi Kurdistanê bi giştî ne bes parêzgeha Duhokê. Em bînîn rewş aloz bît, rewşa çiya darayî bît, çiya aborî bît, çi her rewşeka dî hebît lewaz bît. Erê ew pêşbîniyê nakin ev hikmeta me an jî parêzgeha Duhokê, civata parêzgeha Duhokê ew pêşbîniyê nakin demê kewdanek çêdibît an jî dê rewş aloz bît. Ew berheviya xwe nakin bo van her kewdanekê. Berî ev kewdane ev serî bid. Her wisa pisyareka duwê jî dê ji cenabê Kak Hîmî ke. Nûke em bînîn moçe û arîşa moça nûke ya belav bû nav Kurdistanê bijin moçe dê bite nîv moçe. Li vê rê ew dê hinde pêngava avêjin hinde bihayê kelûpela nav bazarî de erzan bikin an dê îcarê dukana erzan bikin yan jî yê xaniya Kiryaxan ya erzan bikin çunku heger mûçe çû bû nîvî bêguman dê kartêkêneka mezin xelkê Kurdistanê bî. Li vêrê em bînîn kelûper wekî xwe ye yanî roj bi rojê bihatir lê tê tenê ne erzan tê din. Yanî bo nimûne nûke dolar 25 hezara û ez bînim kartona mirîşka nî behsê mirîşka genî 30 hezara bû nûke çûye 40 hezar dînara. Çêd ew hinde pêngava pavêjin îcbarî bikin yanî îcbarî ke ne bes bêjin û kiryar dernekirin pê. Divê ew biryareka dertêxin Kak Şivan bo çûnê te geştin cebecê bikin yanî ne. Belê memnûnî te me em dê peywendiyeka dijî wergirîn bo çûnê te geştin. Kak Yûsif êvar baş. Êvar baş. Serçavêd min kerem ke bira. Baş e bira. Serçavêd min fermo. Dest xweşî li te dikim. Xêrhatina kak Fehîmî dikim. Memnûnî te me zor zor supas. Kerem ke seydayê min. Yûsif îza xwe li gel we Yûsif. Yûsif kerem ke se serê min belê. Keremdar bê. Wellahî derbarey sotemeniyê gazê reqem êk û eve eve du heyve wergirte û alemê nîne û giran e û nînin û tu xwe hîn xwe dizanin qeyran e. Ji me ziya çarekê bikin bo kilêta reqem du dabeş bikin. Belê. Erê. Ez memnûnî te me. Pisyareka dî ji kak Fehîmî min a heye. Belê belê kerem ke. Dabeşkirina parçezeviya eve 23 çar sal ez pêşmerge hem. Belê ez bawerê me li berî nûke li Hewlêrê ew parçezevî hindek hatine dabeşkirin. Xweş pisyar bû ez dê gehî me mamostayî zor zor spas bo te kak. Belê zor zor spas gehişt. Ez kî gel me bû? Kak Ebdurehman êvar baş. Êvara te baş bît. Ser çavê Bira min. Êvara te jî dikeyn. Zor zor spas kerem ke bira. Rewşa babet rewşa parêzgeha Duhokê ma bi rewşa parêzgeha Duhokê jî wekî her sê parêzgehê din jî. Me ji alî bi xwe çi nekin me çi nekom kin û kem kevna destê xwe de jê dê çar xwe destê şebê xilas keyn. Ev babetek gel pêçayê me hemû em keftînê. Bas hindek babetê teyn em bêjin parêzgeha me Duhokê de Çi ez bêjim çi eleqe bi aboriyê xirê ve nînin bas nizan yê yê me dengê xwe de xwe çi nakin. Ama ewil êk bû nimûne ev tecawüze te heke bina topokin yani bilakis em dê pardene hikmetê çengî topokin dima mijî dikin heta gondem ki xwe bedizî nêzîk bin ji ekolî dê ma tasvîr helewî nela dixin dengê xwe dayne yani pey nefsî verê. Belê. Memnûnê te me. Ez dê kak Bayîzî dîmahîk peywendî wergirim. Bayîz êvar baş. Kak Bayîz kerem ke. Kak Bayîz fermo demê me yê çî bira. Kerem ke. Bira bo xêrata mamostayê vekim. Zor zor supas. Kerem ke bira. Heta sera şa zaf û ez bêjim ew disrê disrê şabanî kê disrê şabanî kê adî adî şikandinê kes pê naaxive. Belê. Cise. Cise. Zor zor supas bû te belê ez bêjim piraxanî navê wê ye belê. Memnûnî te me kak Bayîz. Mamosta, em dê bi kurtî bersivên biradera deyn heke cenabê te bi kurtî herêkê. Ka carê das bersiva bi kurtiya hêminî bidem Belê belê ev belê ez dê li wî vê rayim belê behsên dike dixaniyê ji derve evê têne avakirin bîtin mamosta di vêrê de eve diltengiyeka xelkî jî tê de hebît yanî ev rûke xelkekê nebît bixwe dibînît êkê serê girekê ava diket heqîqet rast e te pê çêbît û milkê te ye bes rawiste li vî wextê yanî kî dê va mirovan rawistînîtin. Carê berî her tiştekî ez hez kem bêjim rast e kakê min bêjîn pisyara xwe da gelekî heq e. Belê. Et wextê xwe da gelek gelek li dewr û berê sedda Duhokê, Tave Reşê, heta biçiye Zawîte berê bihar yanî van dewr û bera û şebîhê tu wa jî ez bawer dikem îhtîmal e Li Zaxo jî hebin, îhtîmal e li Amêdiyê û Akrê û van devera jî hebin. Tecawuz êkcar zor hatibûne kirin. Ser erdê maliyê an jî bêjîn aqarê di gund de. Belê. Evê jî car carê em ji bîr nekein berî her tiştekî hindek gundiya bi xwe bi xwe xedir li gundiyê dixwe dikir ya kirî. Do sistiyek jî tê de hebûye û ev ferq û cudayî ez çên bêjime te hebûye. Rê nedida xelkê esliyê gundî di nav rezê xwe de bi xwe kepirekê ava ketin, êkê wekî min da çîtin, da bi xwe muwafeqê înîtin, da çît erzan rezê wî, Jê kirît. Jê kirît, rezê ku bi sedda sala rez û û û heku dibêjim bab û bab kalkêt wî pê jiyan da erzan jê kirît. Gava keprek jî di nav de ava dikir, ew rez qîmeta wî dibû deh qat. Vê de heqîqet gelek gelek xedreka mezin li gund û gundiyê me hate kirin. Ez ev ê dikim. Berhindê jî me gelek gelek gileyî û gazinde kirin, gel îdarê jî bo hindê çareyek bo vê bête danan, ev e bo derencamê wê lijneyek hate pêk înan. Û mifaş hindek qewanîna hate wergirtin ku her kesekê eqdeka zîraî hebît ev şêtin ev e qanûna pê heye. Yanî şêtin bi xwe xaniyekê bêjîn yê bi şikil gundî an yê ew da tabe rîfiyê ku pê ve be bes ku bo vê gavê xaniyekê ciwan jî bila ava ketin îhtîmale yê ciwan bes ew îstîfadeyê bi xwe jê biketin yê ku musteheq Yê xudanê rezî ew bi xwe ew ketin ji ber hindê rê bi wa tê te dan ewê ku eqdek hebitin hindek îcraatê te hindê bi xwe teqdîm ke dê te ew kirin bibe. Bes ez bêjime te tecawuz nayêne kirin vê gavê jî tecawuz di berdewamiyê têne kirin. Hinde jî em yê dîvçûnê dikeyne ve bes xelkek jî ki nayêt yê harîkar bitin di gel me de ku bêjit ev e mustemsekê min filan kes yê Evê harîkariyê bo tecawuzê diketin ku bişên bideyne mehkemê jî rastî. Ber hindê jî ez bêjim ew babetek ka kêm û babetekê aloz e ev anîke ku rê pê tê de dan ew rêka qanûnî ew e ya ku mifaş qanûneka bêjîn hêşta ya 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 serdemê Iraqê ye ya hatiye wergirtin bi diristî hejmare û tarîxê tu wê li bîra min bes rêkê didetin eger te eqdekê zîraî hebîtin Tu çi bi xwe xanîkekî di nav de ava. Belê. Mamosta, çend vê gavê berhevî têne kirin ku her tiştekî hebît. Nimûne, berî çend roja dergehê Îbrahîm Xelîl bû çend roja hate girtin û bîtin tişt kel û pel bû me nehat. Ser zarê xelkî ye dê wê bêjim hêk çû bihayekê giran. Heqîqet mirov bextê xwe xirab neke di vê carê panzîn jî giran nebû. Seyda enî ez dê pisyarê her wêl te kem yanî boçî panzîn giran nebû? Rojekê dergeh tête girtin Panzîn giran bît û namînît jî. Vê carê panzîn giran nebû belkû berova jî bû yanî hindek erda bû 600 û bû 650 û erzan û heta dîma yanî ev tişte jî hebû. Bes bo çî me berhevî nînin yanî madem em her hêka tînîn her bacankê tînîn bo çî me mexzûn nîne? Ma bo me her çênekir bi me bila me mexzûn hebît. Carê min rê sem qo re'yeka di vê de hey. Rastî yanî aborê di hemî welata ez ne yanî mirovekê Abor nasim besa zanem. Yanî hemî ava kiriye li ser hawirde kirin yanî tesdîr û îstîradê. Belê. We yan ne. Yê wel me hatî. Bes em tînîn. Yanî îhtîmal e îhtîmal e eger cips nehatbane bira wela filan cips li bazarê Duhokê nema ka kedê wela bila ew cips nema muhîm e. Yanî wel me hat em neşên Yanî tu dibêjî hêka nexwe madem nehat. Ne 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 ez nabêjim nexwe ez nabêjim kes neşêtine wê jê biketin pers bila hindek roja hema bîte ez ma ez ma hêka. Me bedîlê hey heqîqeten Yani zanî çawa ne ez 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 xwe gel hindê me planeka dom dirêj bê te danan careka dî xelkek projet mirîşka hêka careka dî gundiyê me îstîfadeyekî Ev ez mafê gavê çêbûyî dê bîte egerek ku em zivirîne xwe projên ku cenabê te dibêje. Lazim e lazim e tu zanî em gehişt bûyîn em me hind tecawuza hudûdê di xwe kir bû pêşiya vê qeyranê jî gelek cara me me digot îhtîmal ev e bû me niha. Yani tu herra vê gavê kaşê renge hesab yani ewan melumatê deqîq yê ku me 70% gilêşê me xwarin bitin xwedê qebîl naketin evê. Heger di roja bacank nehatine bi heger cips nehatine heger ev vêca tu ji cipsê bigire heta digehiya gaz wêla ku em keyne yani kareba me pê pê tête berhemînan em ji derve bînîne ve wellahî ev e karesat. Boçî kêşa panzînê û gazê û me vê carê çênebû? Ya panzînê. Ya ya panzînê bi dîtina min bazirganê panzînê yê peyda bûn. Madem munafeseyek heye, munafese di xêra xelkî de ye. Zor car. Mamosta hewe wekû civata parêzgeha Dihukê çi helwîstek hebû hember dana nîv mûçê mamostayan di vî wecbey de? Dîf yanî hewe dî helweste hikmeta Herêma Kurdistanê dît. Ne ku ewe bêjîn nîv moçe. Nîve û xilas belê. Andê nîvê xilas ew bitene. Çiyê hey dê den. Muşkile ne tu ewe jî rast e kêm e. Bes hebûna nîv moçeyekî di bazarî de wekî berî viga vijî min got kete. Dikandar dê piçekê bi şol kevîtin. Yanî bazarê dê hinde pare kevîte. Ekîd ez gel te mamosta bes bazarê çi kêmastî nekevte bihayê kel û pelî. Yanî her tiştek wekî xwe û heker girantir jî nebît. Yanî kirê sê wereqe kîj kesî kire du wereqe. Yekî pênc wereqe kesekî kire çar wereqe. Yanî ev tişte rû neda heqîqet. Ev ev e babeteke giring e. Tiştê ku xelkê me gelek pê ew bît ev e. Renge jî bêjin kane hewe çi kiriye. Rastî me çi deselat li ser xudanê kiriya nîne. Bes li vêrê em Kê deselat li ser heye mamosta? Yanî we lijnek nîne ku dî çûna vî tiştî bike. Ne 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 te te îmareyek ya hey. Ez neşêm bêrim bêjime te îlle tu dê tu dê şuqê xwe du wereqa de pîcar. Bes merema min ez bême ser wê axiftinê ez bêjim roj ya hatî ku hemî bi wijdan hemî pêk ve em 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 hemiyê nekeyne patka hikmetê. Em lazim e em jî tarîkariyayê ku di bikeyne ve. Berî hemiya jî xudanê xaniyê ku xanî kirê kirê dayne ve. Rastî. Çi ku ji hemiya pitir tê şitin renge du cî ne. Êk êk kirêdar e du yê kiriya ve ye du Ez dibêjim yê ku serê hemiyayê sax bitin yê muracaa dixtora diketin. Yanî di vê de ez dibêjim ez dibêjim me hêvî heye xelkê me yê xudançiyan yê ku xaniyê dixwe yê ku şiqê dixwe yê ku dikanê dixwe yê ku ew kiriye pew di vê ezmê de tarîkar bin gel xelkê me. Çika neşêm me ew deselat nîne bêjin yekî tu di dikana xwe yî lepindê bide pîcaran xaniyê xwe bivê. Yani ev e destpêk û dîmayekê dî fojdaymî ta ku mînîtin bo wijdanan Encûmenê parêzgehê Do eger doktorê belê klînîkê me me li ber e rastî evê evê heman axiftin bo doktor û dermansaza bo xudanê teksiya bo yê neqla ji derve evê dîdê çi mînîtin ez bawer dikem Hendî tiştê kemaliyata wekî xelk jî hemî di Duhokê de dibînîtin. Geleka mehelê xwe ezil kirin bi mixabinî ve ez bêjim. Geleka jî se'rê xwe 56 sedê bin yê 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 kiriye yê daşkandî. Demînîtin şwêrê wê vetir tiştê me yê diyê esasî. Esasiyat wekî te gotî jî xelk jê şiûrê diketin panzîn ya hey û Teksî her wekî xwe. Ev munafesa peyda bû panzîna erzan jî dibîtin. Hêviya min ew e xelkê xudan teksî jî evê evê musahemê digel welatî biketin çimku yê bê ratib an xudanê nêv ratibî an yê bê ew bîtin naçê bit tu her 3000 dînarê di berê jê wer bigirî ev ve naçê bitin tu ca evê vê de ev e wellahî li ser wijdana xudanî dimînitin. Mamosta Kiş Kak Yusuf behsê hindê kir, sotemeniya jimare du dê kengî den, çimku ev e sala zivistanê jî em bêjîn heyva êk jî ha ya tê perî xilas bîtin, ya jimare du dê kengî den. Yanî madem me heye û bihayê wê hosayê erzan e yanî. Wekî wekî ez tê digehem hêj ew nefta spî negehiştiye. Eger bigehîtin jî dîsa berahîk dê bo deverê çiyayî bîtin. Yanî deverê sar Zor car. îhtîmal ji we dest pê bike. Mamosta parçên erdî berî nûkel parêzgeha Hewlêrê hindek parçe hatine dabeşkirin. Dengowa vê çendê hebû ku li parêzgeha Dihokê jî parçên erdî bêne dabeşkirin. Ev ê jî dê xedre li me bît, em dê dîmahîk bîn yan em dê kêmtir bîn yan hewe çi kiriye bo vê çendê? Ne ew dê tiştekî dene me. Ez tiştekî xwe dibêjim. Ew li dîv pê zanînê di ku me heyn. Li seranserî şarewaniyê di parêzgeha Dihokê vê gavê 22650 qit'ek hemî muwafeqeyê pê heyn, hemî hazir in, yê hemî çîn û texê civakî ne, îhtîmala pêşmerge tê de Bo dilê xelkê xweş nakin mamosta denê vê ezmê de dilxweşkirine gelek fer e. Walla me pê xweş e em dilê xelkê xweş keyn. Walla çi ne bitin, tapo kirina ewa xaniyê gelekê Enî yê tecawiz weko kak Ebdirehman bijî dê ew pare bo hikûmetê jê hêt. Ez bes şekî bijime te rengê em yanî walla demeke min nedîtîne ve em digel zîndaniyê xwe yê siyasî ew ê ku rojanê reşê sicna bo xirêb û ne gelek jî bûn. Dîtina min bi hudûdê 300 350 qit'eyeka bûyne. Ê wellahî em hemî pê ve giriftar bûn. Erd nîne. Yanî metarê me jî bo qurbaniya nebûna tewîza erdê metarî û dewrûbera. Heta şiyayn 10,000 parçe erdeka bo tewîza cihê metarî û ekeyn em toşî evê qeyranê bûn. Hindî îmkaniyat heyn. Nehate kirin. Nehate qerebokirin, xelkê wê nehate qerebokirin nehêlan şol kirin. Heta ew xelk hatiye qerebokirin bo ev ezme û serencam ev e hûn lê hate. Ber hindê jî ez ez gel hindê de me di vê qeyranê de yanî tiştek hebit ronahiyek li dîmahiyê heku dibêjin li nefeqê ya diyar bitin hindek xelkê me îstîfadeyî biketin. Eger hebîtin ez nizanim wezareta zîraê welew me çi erdê zîraî bixwe nehêla. Yanî tesewirê bike em bêyîn heke ji Dihokê dest pê bikeyn. Dihok ku Sêmêl ev e bi navê ketin. Sêmêlê ku Misîrîkê digeştîneyê. Piştî ew qit'êt me tarî jî gidayn îhtîmal e bajêr dê hema xwe li perrêt yê te wê detin. Tu bêyî vî ededê zor yê qit'êt erdî jî tewzî key. Rojekê ji roja ez nabînim dîr ku em û îhtîmal e Zaxo bi navê kevîn. Ev e vî destodarî bîtin. Û nîne jî li dinyayê. Rastî te vêtin berî nikeme wisa yê di xelkê. Renge jî yek bêjit ola tu jî ez jî wek wî xelkî berî nikeyê mustefîd im. Ez neşim xwe jê bêbar kem. Bes dibêjit ola tu yê mustefîd î û tu şinîka li vê ewê dibêjî. Bes ez dibêjim ez dibêjim nîne li dinyayê her kesekî îlle tu qit'eyeka erdî bideyê. Belê. Taybet vî demî sîstem hatiye gorîn Yan her xêzanekê jî tu qit'eyeka erdî bideyê. Ev e nîne. Belko evî xelkî heqekê li ser Hemî dinyayê jî wisa ne, te yekeyeka nîştecêbûnê hebitin, şiqeyekê bide te te. Vca ew şiqe yê hey du nefer in ya du nefera bide te yê hey heşt nefer in, ê ka hecmê heko dibêjin ya bîtin li gorey heko dibêjin ser xêzanê diku xwe tu ji wê xêzanê pê têtin. Eger ne tu berê xwe de yê bajêrê me wekî Duhokê gund an Zax an ewekê rast e vê di gundê mezin in. Gundê mezin in. Ne bajêr in. Bajêr emûdî berfireh dibin û heko dibêjin hev bin. Yê me hemî heko dibêjin ew feqî herî kişme e. Eva xaniyê tu dibînî herî kişme bi xwe xaniyek çêkirî. Dinyayê hemî ew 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 bi şiklê villa ne. Villa jî li hemî cihan nayêne nayêne avakirin. Berê xwe de ev dostî munazam ya hatiye avakirin. Cihê villayê cuda ye. Ev ê dî jî hemî îmare ne. Îhtîmal e ededekê îkcar zor yê xelkiyê tê de Akincî kirî di mesaheteka ne gelek ya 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 mezin de ye. Ber hindê jî ez bêjim bo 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 paşerojê xelkê me bila bî hîvî nebîtin. Çunku gelek a zanim dê ji wela me erdê li dêr cindiyê wergirtî wela bi du du 20 wereqan açitin. Rast e. Ez dibêjim yanî em bîr bîr li hindê bikeyne ve rojekê ji roja îmkaniyat hebin ku evê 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 arêşa qit'et erdî awa Tiştekê wisa ku tu tu tiştekê emelî bo bo muwatinê xwe bike. Emelî nêzîkbûna dabeşkirina parçên erdî me heye mamosta yan yekeyên akincî bûne? Ez bawer nakem. Ez bawer nakem. Eger erd heye em nedeyn çêdibitin li hinde qeza hebitin bête dan. Çêdibitin li hinde qeza nebitin. Pîçekê gîro bitin heta erd tête peyda kirin. Çunku evê erdî ne ew hema wila hezeviyeka li wêrê. Evê hind komeka îcraata divêtin, pêdiviya wezareta zîraeyê tenazilê şûyê erdê xwe biketin, bidete belediyê, belediye şinîka biçîtin, meshekê biket, ferzekê biketin, hemiya bikete qit'e, bi reqem ketin û şinîka bidin. Mamosta gelek karên dijî yan projên dijî nimûna vî projeyê ne evên kak Bayîzî gotî pira xanî eva li Zaxo. Tête gotin ku ev pire çi hatiye xwarê yan şikestiye yan berêk çûye her navekî muhîm yanî eve ya iş kar keftî yanî neşên vê bi kar bînin bo xelkî û tiştekê nîye. Dîvçûna vê çawa dihête kirin û kî dihête sizadan? Yan jî sizadan nîne? Nexêr, dîvçûneka cidî ya tête kirin û ez mixabinî jî vedibêjim. Yanî ew bila bes ew derdeserî bîtin ya xelkê Zaxo tu wê izdîhama hinde tu wî halî de taliye ve bête kirin. Heqet em hemî jî yanî gelek gelek êcizîn û me dîvçûneka cidî jî ya kirî. Û bo me'lûmatê xelkê xoştiviyê Zaxo jî û hewe hewe û bînerê têja jî dihî jî layekê wê wila jî çûm digel digel cenabê parêzgerî kombûnek li parêzgehê hebû her ser vî babetî û bi cidî jî dîvçon ya ya tê tekirin bo vê çendê jî pena biriye ber lucneyeka îstîşarî ya teqesusî ya bi spor digel kompanyayeka bi spor di vî warî de Ku bên bên vekolînekê bikin û dîvçûneka cidî bikin kanê egerê hatine xwara vî vî cisrî çi bûyne, kî berpirsyar e jê û pêdiviye jî kî bîtin. Bête sizadan. Bête sizadan. Zor car. Bête yê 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 musteheq bîtin bidene dadgehê, ew bîtin bête xeramekirin. Muhîm nabîtin ev kêse, ev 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 yanî ez çi bêjime te, ev şikestine her we biçîtin. Û û mihal e jî min dît yanî cenabê parêzgerî Digel hemî ew kesanê di pispor û yê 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 bêjîn şolejê bi vî vî karî ve min cidiyeteka baş lê dît ku êdî çoneka cidî dikin û di misir in jî bigehine hindê destê xwe danine ser yanî birînê û kanê kî ye yê miqesa. Îşala ve nimûna gelek projeyên dijî bît. Mamostayê min dayê me berev dîmohekê ve çû heke cenabê te peyveka dîmohekê hebî şê kerem kir. Wela peyv em hemiyet qeyranekê dayne. Ez bêjim miletê me yanî yê ji hejî tiştekê gelek ji vê baştir bû. Bes di vê qeyranê jî de em bêjin wekî hemî cara jî. Miletê têkoşerê, bi sebrê, bi tehemilê, xwe ragirê. Hemî gava ew merdatî me jê dîtî. Di vê qûynaxê jî de hew êmanet tebayî. Vê qûynaxê jî de di xwe ragir bin çunku rast e kêmasiyet gelek gelekê li hewe lê ji bîr neken. Berokekê dirêj birayê me wê tenê ne li berokê di pêşmergey ne. Xêzanêt wan, kesûkarêt wan, zarokêt wan û bala wan stoyê me hemiya daye. Ez çêm bêjime qeyraneke ne em tenê di vê qeyranê werbûyne, bîtin ku karîgeriya wê li ser me pêstir bûye, belku welate êk ji welatê zilhêz jî karîgeriya vê ya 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 vê qeyrana darayî ku gelek ew welatê yê tê digirtîne ve yê ku Piştbestineka mezin li ser petrolê kirî û petrol 110 dolara dakevîtin bêtin bo 28 dolara û 10 dolara jî tu jê bibey bo mesarîfêt yêt neqlê û yêt şerîkata û awa 18 dolara bimînîtin. Bila hebe ew bawerî hebîtin ku esbab yê teyn bo vê qeyranê anehiya Xwedê dê vê jî wekî hemî carê dî dê derbas keyn û Îşallah. Tevayî û serferazî dê jê derkeve. Mamosta Fehîm zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas, daxwaza lêborînê jî ji bînera dikem, axiftineka kêm ya zêde bi sing berfirehiya xwe li me biborin. Zor zor spas bo te. Belê bînerên hêja û xweştî, vê çendê em geştine dîmohêka xeleka ebrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan, hîvî dikem em şewên pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn, ta muhîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Bi xatira we.